Dijminê me ji kesiyê jinan ditirse. Hekî ku wan kêm bikin em ê bi hezaran kesiyan. Bijî berxwedana Rojava! Lîderê me îro di meşê de ji bo piştgirtiya YPJ'ê ji ber wek hêzek YPJ'ê hêza herî girîng e ku îro roj di şoreşa Amedê şoreşa ku bi navê jinê hatî naskirin ama divê tê destûra nede mafê jinê û mafê YPJ'ê tê de qet tune ye em jî wek jin em ê jî li sîkaka bin em ê li kolana bin heta ku em mafê jinê misoger bikin em û heqê jinê û mafê wê misoger bikin. Bijî berxwedana YPJ'ê! Îro meşik me me wek jin dest pê kiriyê ji bo piştgiriya YPJ'ê. Bera dinya alem giş baş zanibin ku wê cê YPJ'ê ev ka gund û bajar YPJ'ê parast. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Bijî berxwedana Rojava! Berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Jinê li hember DAIŞ'a dinyayê alemê hemî berxwedan kiriye. Em îro dixwazin ku hebûna jinê hebe û jin li ser xwe yê wê jin heya tarî jî ber xwe bide. Berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Jin, jiyan, azadî! Tilî Ji bo em dengê xwe bilind bikin, ji bo piştgiriya hêzên Yekîniyên Parastina Jin YPJ. YPJ ne tenê hêzeke leşkerî ye. YPJ şoreşa fikr û wijdan û azadiyê ye. Îro bi hevdû re em YPJ'ê silav dikin. YPJ îro weke hêzeke jin îro xwe îsbat kir ku ev hêz tu carî qebûl nake ku jin dûrî muadelatê şer û aşîtiyê bibin. Îro îsbat kir ku jin divê dilê va muadelata de be. YPJ wexta ku şerê terorê û tarîtiyê kir û çeperê şer da her û her hevalên yekemîn bûn ku parastina civata xwe, parastina jina dikir, ne tenê ji boy mirovahiyê dikir, ne tenê ji boy. û bajara û gunda dikir ji boy tevlîbûna beşdarbûna jinê ku ew dîroka xwe bi destê xwe binivîsênin. Uvra pênase dike ne tenê ji boy axê lê îro YBJ ispat dike careke dî ku jin divê ew civata xwe ya azad û demokratîk ava. Ji xwe meşa îro ku hat lidarxistin ji bo piştgiriya YPJ'ê, em wek jinê Rojavayê Kurdistanê ne tenê em dibêjin wek jin em piştgiriya YPJ'ê dikin, YPJ parastina me yê, YPJ hebûna me yê, YPJ nasnama me yê.